Beşeka qutabiyan ku navên wan di sîstemê zankolayên de nevegeriyayîn, li hember derê zankoya Duhokê xirvebûneka nerazîbûnê encam da. Bi gotina wan di ev sala de xedreka mezin wan hatiye kirin, ji ber ku ew qutabiyên rêjeya wan bin hefteyê de li çi peymangeh û kolîjên hikûmiyên perwene hatine wergirtin. Medelê me 71 e ku berê nûke medel 65 kuliya adab mêjû hatiye wergirtin û ev rûke ez xudanê xwe medel 71 im. Çawa çêd bîtin ev çim gel qutabiyê me par yê medel 65 pirîn me xwarê û medelê min 71 û salê du milyona bidem. Yanî me vê dengê me bigihîte cemaetê ku hemî li dîv tawara me bên ku ev tişteyê xelet e. Yanî kadî zamîrê kê qebîl ketin. Yanî nû ke ez ê dibêjim navê min ê li para lê ratî, navê geleka xwe li wêrê jî natiye. Xudanê xwe meedel 72, 73 ne. Hindeka berê wan yê daye Amêdiyê û meeda. Meedel nehatine wergirtin yê 73, 71, 72 ev xil hindek nehatine wergirtin. Heta min li dîtî 80 jî me hedî hatiye wergirtin û her salane ew kulî pore heqê we 13 sed ye bes ev sala 63 borî. Yanî ka ya li meedela kirî Ya li alemê kirî ku para biçine meheda. Eva qedreka mezin a rastî. Bi gorey amarên Wezareta Xwendina Bilind ev sale de 87 sadeya qutabiya li zanko peymangehan hatine wergirtin, lê qutabî dibêjin pitiriya navên vegeriyayê li sîstemê paralîl û êvaran hatine û malbatên qutabiyan jî şiyanên dabînkirina kiriya xwendinê nînin. Tehedayê dike, va xira teftîş ke. Heke her êkî 10,000 berîkê dabûn em sê neferî hatîn, me 10,000 kirine ponzîn heta em hatîne vêrê. 8,000 kursî nûket betal in û 7,000 talebêt man. Yanî ev rêja kursîkê wan ji talebêt me pitir in. Bes çiye xir tîcaret e. Te pore hebît kursî kayî, te pore nebît nûke ez pênciyê bînim. Milyonek û 100,000 xwe bidem sibahî di hindê bo min meşîne. Heke poste weşandiye. Meadelê min 66 e û besî pareyê hatî ne yê min tenê belku xwe 67 û 71 jî wisa hemî yê pareyê hatîne wergirtin. Vîca mafê me ew e wekî pa lê bêtin gelek dereceyê bilind kirîn gelek feqîr û şit heyne şin yê pare bi xwe hilbijêrin. Ji hefteyê kêmtir li zankolayînê qebîl nebûye. Yêdî qebîl bûn bin hefteyê de bes an paralel an êvaran e. Harîkarê Serokê Zankoya Duhok bo Karûbarên Qutabiyan jî dibêjît, Me jî têbînî li ser prosesa wergirtina qutabiya li zanko peymangehan hene û em digel nînerên qutabiyên nerazî rîniştîne û dê daxwaza mafên wan ji wezaretê keyn. Nînerên wan hat bûn ev rûke li Serokatiya Zankoya Duhokê me pêşwazî lê kir. Me goya xwe da raw boçon û pêşinyarên wan. Me we'd daye ew pêşinyar û ew boçonên wan xireka dayne me xireka li gel yêt me jî. Ku çendîn mulaheza û têbînî Serokatiya Zankoya Duhok xwe jî hene ser vê qebûlê ya ev sale. Me hemiyê xir vekirîn û dirist kirîn dê deyne cenabê Serokê Zankoyê li gel wezaretê li gel encûmenê wezaretê pêk ve behs ketin û da pişên pitiriya kêşe û arîşê wan çareser keyn. Beşeka qutabiyên Duhokê li dijî bazirganîkirina kertê xwendina bilind û nevegeriyana navên wan çi zanko peymangeha, xirvebûneka nerazîbûnê encam da û dixwazin hikûmet kêşeya wan çareser ket û barê aboriyê hevwelatiyan jî berçav werbigirît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.